Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em hatine dinyayê, li vê dinyayê amacekî me însana heye. Xweda Teala me aniye ji bona ku em ji Rabbê Alemê re îbadet bikin. Em boş boş nîn bin yanî. Îca Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Bi min însana û cinna aniye ji bona ku ji min re îbadet bikin. Amaca me ya ewil ku em ji Rabbê xwe re îbadet bikin. Niha fabrîkayekî gavek em diçin wê derê dişixulin yaxud dewlet grevekî dide me dibê amac ev e tê vê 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 grevê bikî ez heqa pere bidim te. Rebê alemê dibê tê ji me re îbadet bikî li axiretê ez te têxim cennetê. Îca li vê dinyayê em ji hinek tişta cana ditirsin. Em bi rê de diçin em ji kamera ditirsin. Em erebê daşon di rêya de em dibên wela li vira radar heye egere 50 herim egere bi 70 80 herim jê derbas bikim wê ceza ji min re were. Li vê dinyayê ê ku daîma me taqîb dike yek jê Rebê alemê ye. Rebê alemê bi şev, bi ro, di ciyê fireyê de, ciyê tariyê de, em di tiyarê de li hewa bin, em li binê erdê bin, em li mixara de bin, binê behrê de bin, li kir bin Rebê alemê me dibîne, me taqîb dike. Xwedayê Teala Kur'anê Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allahe semi'un basirun muhaqqaq Xwedayê Teala dibîze û muhaqqaq Xwedayê Teala dibîne ti tiştek jê xelas nabe. Îca em gere hesabê Rebê Alemê bikin. Me gav avêt gere em Rebê Alemê hesab bikin hêvî gavî bavêjin. Me danû sendinkî kir gere em hesabê Rebê Alemê bikin di wir de yanî. Hele hele wek em çûn ber ciyê xerabî de gere Rebê Alemê di bîra me de be em gerî ji para em ji para gav bavêjin yanî. Em ti carî kinê wî em ti carî Rebê Alemê em ji bîra nekin yanî. Me taqîb dike. Niha ana ku em mehkûmê hikûmetê bin em direvin. Em diçin cîkî pir dûr heta ku em karibin em ji vî welatê diçin welatekî dinê dîsa dewlet li me digere. Bi biltena sor li digere dibê li ku derê vî hat kira dewletê em li wir jî ditirsin îcab min de me li wir jî ditirsin ama em hesabê Xwedê ji ê her kesî bêtir gerem bikin. Îca ê di diya îca ê di diya ku me taqîb dike çi ye? Meleketê ser milê me ne. Daîma me taqîb dikin em çi dikin yaz dikin. Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim İz yeteleqqel muteleqqiyani anil yemini ve anil şimali qeidun. Ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi raqibun atidun. Yani Xwedayê Teala dibê deheb Melaîketê min li ser milê we û rastê çepê hene û çi dikin, çi gav davêjin, çi difikirin niyaz dike. Hanî hemen hemen her kes dizane ê ku ew ji meleketa be yek jê navî Etîq e, yek jê navî Reqîb e, yek xêra yaz dike, yek guneha yaz dike. Ti tiştek boş naçe, ti tiştek. Îca em daîma hesabê Etîq û Reqîb jî em bikin yanî. Gavak em hesabê Etîq û Reqîb nekin wê deftera me tije gune bibe yanî. Em van hesaba bikin yanî. Niha ev bûn sisê. Deha meleket yek ji Xweda Teala bû sê. Îca ê çara en neherê me însana bi axlebî en neherê me Müslümana ê mezin kî ye? Şeytan e. Şeytan e. Em gere em gere hesabê şeytan jî daîma em bikin. Şeytan ti carî qenciya însana naxwaze. Ti car, ti car, ti car qenciya însana naxwaze. Hele hele şeytan qenciya Müslümana ti carî naxwaze. Dixwaze Müslüman rezîl bin, berê me dide, berê me dide ber tiştê xerabiyê da ji bo ku em daîma xerabiyê bikin. Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de heqê şeytan de çend heb ayet dibêje. Bi ayet. Ez bêjim di Ayeta 268 Beqera 268 Bismillahirrahmanirrahim. Eşşeytanu yaidukumul faqre ve ye'murukum bil fahşai. Wallahu yaidukum mağfireten minhu ve fadlan wallahu wasi'un alim. Xweda Teala dibê kî şeytan bi feqîriyê, bi rezîltiyê ku malê we tune ye, hûn ê perîşan bibin, rizqê we kêm e, we dixapîne. We dixapîne. Bi şeytan nayên xapandinê. Ema Xwedê Teala dibê kî ê ku rizq dide bi fireyî, bi pirayî ez im. Li şeytan guhdarî nekin, şeytan neherê we ye. Niha di ayetekî din de ayeta 168 de Xweda Teala dîsa behsa şeytan dike. Sûretê Beqera ayeta 168 de. Dibê Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu kulu mimma fil erdî helalen teyyiben ve la tettebi'u hutuvatiş şeytani innehu lekum aduwwun mubîn. Dibê ser rê dinya bigerin, tiştê helal bixwin, tiştê baş bixwin, tiştê heram nexwin, baş bizan min şeytan neherê we ye. Şeytan neherê we ye en mezin. Em hesabê şeytan jî gere bikin. Gava ku em ser rê dinya me jiyan kir, me xeber da, em çûn cîkî, ciyê başiyê jî, ciyê xerabiyê jî em hesabê şeytan bikin. Gava ku em hesabê şeytan nekin, wê şeytan çi bike? Wê şeytan berê me bide ber bi bi xerabiyê de. Îca niha ê ku me taqîb dike ego ê çara şeytan e, ê pênca jî nefsa me ye. Em daîma yanî nefsa xwe gere karibin têxin binê kontrolê. Çawa ku berê li hespa siwar dibûn ew dizgîna wan destê wan dabû pir berine didan ku here yaxud ana ku meriv ereba dajo gava ku meriv dîreksiyonê berde û here derbejê be wê here îndî em û şansê xwe çû li kur sekinî. Gava ku em dû nefsa xwe herin wê nefsa me bibe helakê wê nefsa me li vê dinyayê jî bi heramî me bide kirinê û wê li wê dinyayê jî berê me bide cehennemê. Nefs çê ne baş dixwaze ji însan re. Xerabiyê dixwaze, qumarê dixwaze, diziyê dixwaze, fesadiyê, gelaciyê dixwaze em wisa nekin em li gora Rebê alemê em herin ji bina ku em em kar bikin yanî. Niha ê şeşa ê şeşa ku me taqîb dike ê şeşa ku me taqîb dike Rizqê me ye. Rizqê me me takîb dike. Ti kes rizqê kesî nikare bixuyanê. Her kes rizqê xwe dixuyanê. Ji rizqê me pêştir tiştekî nîne em li dora rizqê xwe herin werin. Kesînlik li rizqê me çi be wê bigije me. Ema em radibin çi dikin? Em Bi rizqê xwe nerazî ne. Haşa yanî em rizqê ku Xweda dide me em pê nerazî ne. Em dê filan keso zengîn e, filan keso kamyona wî heye, filan keso nizam çî wî heye. Em ha bîre ha bîre dişixulin em Rebê xwe ji bîra dikin. Hele hele hinek însanê me ne bûne fabrîkator. Xwediyê gundan e, ne zekatê didin, hinek jî ne sedeqa didin, ne hesabê wê rojê dikin. Xwedayê Teala dibê hinek heywan hene di ayetê de ku rizqê xwe bi xwe re nagerînin, ez rizqê wan jî didim wan. Heqîqeten gava meriv nêre çivîk êvarê tê dikeve ser hêlîna xwe tu tiştekî sibê tune ye. Hema şeveqê diçe birçî nayê. Şeveqê diçe birçî nayê. Li kurmik dinêrî, li mesiyê binê behra dinêrî. Di binê behra de jî hinkî cih hene tarî ne, zulûmat in, di wir de jî hinek canlî hene, heywan hene, Rebê Alemê rizqê wan jî dide wan yanî. Rizqê me teva dide me yanî. Rizqê tumamî yaratixê dinya Rebê alemê dida wan. Hele hele însanî bîlimê li ser moristanka lêkolîn kirine dibên kî tabî bi çawa hesab kirine û îşê wan e di dinyayê de 20 qat trilyon moristan kirine. 20 qat trilyon. Hemen hemen di malê me gişa da ê zeke ku li gunda jiyan dikin moristan kirine. Em dertên derve em qulê moristanka dibînin. Bilîm însanê ser wan qulê moristanka hele ku lêkolîn dikin tiştek muazem e mesela nî Rebê alemê 20 qatrilyon moristank birçî li dinya nayile. Rizqê wan dide wan yanî. Ama em însan ji bo rizqê xwe gurm û beregur em sîleha çêdikin em dinyayê li xwe û em li însana tev teng dikin em savaşa derdixin yanî. Qetlîama derdixin yanî. û ji me re jî tê gotin însan. Xweda dibê Bismillahirrahmanirrahim leqed xeleqnel însane fî ehseni teqwîm dê muheqeq min însana mukemel çêkiriye. Ama maalesef em du wê mukemeliya xwe naçin yanî. Xweda Teala dibê rizqê we li vir jî heye rizqê we li asîmana jî heye kî ê asîmana çi ye? Ê cennetê ye. Em li dû rizqê xwe vir jî herin em li dû rizqê xwe Em dû rizqê xwe asîmana ku ê cennetê em ti car wî jî ji bîra nekin yanî. Niha Behlûl rokî li toplumê ji miletê ra dibêje ez awa rakim tizbiya xwe ev çi ye? Viya li erdê dimîne. Milet dibê wele em nizanin. Pekî dibê ku ez rakim vira viya li erdê mîne ew çi ye? Milet dibê em nizanin. Pekî dibê ku ez awha rakim ortê her diya bi hev ra rakim ew çi ye? Milet dibê wele em nizanin. Behlûl dibê ev ya ê axîretê ye, ê dîn e, ê xwedayî ye. Gava ez rakim viya, viya li erdê mîne, îca dinya dimîne. Bê dinya jî namîne. Nabe. Dibê gava ez rakim viya, vî serî dibê dinya ye, îca axiret li erdê dimîne. Ez ê xweda ji bîr bikim dibê. Gava ku ez rakim ortê dibê, li viya lê dinya ye, li viya lê axiret e. Ez ê dinya xwe jî bimeşînim, ez ê axîreta xwe jî bimeşînim. Em dinyayê jî ji bîra nekin, em axîretê jî ji bîra nekin yanî. Îja maalesef pirê me me bi dinyayê girtiye me axîretê ji bîra kiriye. Maalesef qismek mele jî, qismek şêx jî, hecî jî yaw diçe hecê tê qismek jî li wî rê bi birayê xwe re xeber nade. Demekê me ji çûnine hecê fehm nekiriye yanî. Demekê me ji mezinaya Rebê Alemê hê fehm nekiriye yanî ku Rebê Alemê çiqa mezin e çiqa rizqa dide yanî. Û gelê temaşevana ê ku me taqîb dike ê 80 jî mirine. Mirin daîma li dû me ye. Daîma mirin em ji mirinê xelas nabin. Eger ku ji mirinê wê yek tenê xelas bibûna navê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu weselam bûna. Navê Hezretî Resûlullah navê Hezretî Muhammed Mistefa li kêleka navê Xweda ez kiriye. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Dîta derê Müslümanetî jî a ev e. Kelîma şehadetê ku em ji hev dibêjin yanî. Xwedaya Teala dibê kî ya Hebîbê min tê jî bimirî wê ê ê li dinyayê wê tev bimirin yanî. Pekî ku dinya ji Hezretî Resûlullah re nemaye wê dinya ji me re bimîne pekî. Emrê me ev bû çiqas em ji kal emrê xwe binêrin em li kal nasnama me xwe binêrin kîmlikê xwe da emrê me bû çiqas em ê kingê tobe bikin nebe seqe yanî. Xwedaya Teala dibê kî Saniyekî saniyekî salîsekî umr ne ji pê re diçe ne ji pa re diçe. Ayet. Hinek însan bi rêza diçe ecelê li wir li wir dimire. Hinek însan dikeve behrê li wir de difese. Hinek însan tiyarê siwar dibe tedî tiyare ket dimire. Hinek însan li mala xwe li mala xwe ye ser nanê xwe tedî loqa xwe devê xwe ecel hat qediya. Em dibên çi em dibên qelb krizê kir me bir xestexanê mir. Ê me jî wir ecel li dû me ye. Ecel li dû me. Îca em gavê xwe dîqatlî bavêjin. Hele hele piştî beliyaşkî da em gavê xwe dîqatlî bavêjin. Hinek însan hinek însan li camiyê dimirin. Ber derê camiyê dimirin ku em em ji wan re em dê wela înşallah xwedî efû bike. Hinek însan jî ev bûyrin ber derê pavyon û quzilqurt û keratiya li wê derê ciyê araqê dimirin. Ew jî dimire ew jî dimire. Em hesabkî bikin. Gavek me gav avêt yanî. Îca gavak vê dinyaya qediya gavak em mirin îca deheb tişt jî bi me re wê werin qebrê em wan jî ji bîran nekin. Yek jê xêrê me ye yek jê guneha me ye. Aca gunahê me, xerabiyê me neyarê me ne. Tek dostê me ku di qebrê de dostê me çi ye? Vê dinyayê ku eger me li mêj kiribe, rojî girtibe, sedeqa dabe, me îşê însanan werhasil başî ye. Îca gelî temaşevana belkî parî dirêj bû. Em ti carî van her heşt tiştê ku me taqîb dikin em ji bîra nekin. Em Xwedayê xwe ji bîra nekin. Em pêxemberê xwe ji bîra nekin. Em mirinê ji bîra nekin. Axiretê û hele hele em cennet û cehennemê ji bîra nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.